Spas taban tirs yekî halet an bijinên têkçûnên derûnî ye wekî her têkçûneyeka dî tête navkirinê yekî têkçûnê nîgeraniyê de tirs yekî çite palwana de feşber hindê tirs an bijinê nîgeranî haletek taybet ji ezmûnê taban haletekê derûnî ye ku hemî qutabî tûş dibin çi qutabî ne di jiyana xwe de eger tu pisyar jê bikê carekê netirsî bi tişt ezmûnê û gelek cara ji ber hindê Evê tirsê xwe başiyên xwe gelekê tayîn. Heker qutabî netirsit, heker şepirzeyî nebit, heker têk neçit dê çawa şêt ezmûnê xwîna, dê çawa şêt ezmûneka serkeftî encam dit. Vica bi dîtina min tirs haleteke gelekê sirûştî ye bes em wekû deronas kengî em tirsê yan her haletekî dî yê gêwlî yê mîzacî em bi deynîn têkçûn demiş heddê xwe an rada xwe zêde bitin. Vica tirs wextê ji haletê wê zêde bî yanî tirsa te gihişte wî encamî kartêkirin li prosesê xwînê kir, kartêkirin prosesê mîzacî gêwlî kir, kartêkirin li edaa qutabî kir, kartêkirin li rêkxistina wî kir, jiyana wî kir, armancê wî kir, welê hatiyê dî çi te ezmûnê û hemiyê ji ber kirî bes çi te ezmûnê hemî li bîrê nîne û ji bîrê çito em bijîn encamekê xirab yê ne baş tînin. Hingê em dibêjinê tirs haletê wê ye yê ne sirûştî ye. Ji ber hindê nîşanê wê bahrabtirê ev e me behs kirîn Nîşanên tirsê bi haraptirê leşî ve girêdane. Yanî terkîza foksa qutabî têke diçit, hindî dixwînit, tişta ji bîr diket, xwarina wî têke diçit, heza wî bi xwarinê kêm dibit, nivistina wî kartêkirin lê dibit û serê wî diêşit. Ev e ku lanê dibijinê nîşanên fisyolojîyanê leşî ne. Taben nîşanên deronî jî tirsê teyne ji ezmûnê wekî bo nimûne ez bijt ez bixwînim, nexwînim ji qestan ez her saqit bim. Û ezmûn dê ya bi zehmet û ya bi tirse û yanî wisa di mêşkê xwe de wisa ava dikit ku ezmûn wekî cebheyekê şerê ye û dê çêtê ve û mamosta li wêrê û hevdijê te ne û esîle dijminan te ye. Ji ber dê ev hizirê tenê negatîv wel vî qutabî dikin encamekê xirab dest vetînin. Taban vê tirsê egerên xwe yê ten ku her nexweşiyek an her têkçûneka derûnî îlle egerê xwe yê ne. Ev egerê tenê egerek bit girêdayî bit bi xêzanê ve. Yanî çêdibit piştevanî ji xêzanê nîne, çêdibit xêzan ne harîkare diyan bê tevî qutabî divê tu nimirê hindê bînê, bê ku ew bizan şiyanên qutabiya jêk cuda ne. Hinde cara girêdayîne dîtina me mamostayî jî ve ka şêwazê kesatiya mamostayî wel qutabî dikit heş vî babetê wî bikitin. Hindek babetê dî girêdayîne kawdanên jiyanê ve. Ev jiyana vê gavê taybet kawdanên siyasî, aborî, jîngehî, yê deronî, Evana kartekina xwe li eda a qutabî dikin û hindek cara eger girêdayîne bi sîstemê xandinê jî ve û kawdanên yên aborî efo yên perwerdeyî wekî dibêjin. Ji bendê eve ji egeran e û egerek dî jî hey çêdibit eve hemî baş in yanî yê berheviyê tên bo vî qutabî bes hinek cara qutabî bi xwe heza xandinê nîne yanî vî qutabî bi xwe şêwazê xandina wî bi dîtina min eve egerekê serekî ye. Qutabî şêwazê xandina wî yê ne durist e. Ji ber hindê ev e ku ew egere ne yê ku wan nîşana li dev qutabî peyda dikin neşêtin ezmûneka serkeftî. Bi ev qutabiyê henê xweş îptîdaiyê û seretayiyê bigire û heta digihete zankoyê û belkî ji xandina bilind jî de ku bo nimûne qutabiyê masterê yan yê doktorayê ev tirsa berdewam li dev vî qutabî heye. Fe em dê behs bikin em çawa ezmûneka serkeftî encam bidin. Çunkî qutabî bi rojane bijîn pisyarên ji derûnasa dikin û pisyarê ji me dikin ka em carê çawa bijîn ezmûneka serkeftî encam bidin. Ev dîtina min heta mirov xwe ji tirsê parêzit û û ji tirsiş ezmûnê parêzit û ezmûneka serkeftî encam did pêtiviya mirov hindek pêdaçûna şêwazê hizriyê kesatiya xwe da bikir. Ewil car bijnê hizir. Her gava vî qutabî şiya hizreka pozîtîv, hizreka erênî bikit dê yê serkeftî bît. Gelek dibêjin ez çawa hizir bikim yanî di çawa xwe ji van hizirê nexweş parêzim. Carê hizir kengî em hizir dikîn demê em diaxivîn, demê em arîşa çareser dikîn, demê em serederiyê gel dewrobera dikîn. Ev e dibijnê hizir. Yanî bi rêka axiftina me hizira me diyar dibitin. Ji bendê qutabiyê hey hêj esîle yanî nedîte pisyar nête bijî saqit bi. Fev hizreka negatîv e. Dibêje xwe şîna vê hizra negatîv a nerênî. Bije madem min xwend ez ê cab bidim. Fe zimanê te yê yê erênî bitin. Ji peyvê erê nerênî dîr bikeve. Hemî gava hêzê bi xwe peyda bike ji dewrûbera. Meselen têkeliyek hevalekê bibe yê serkeftin îna tu wî madeye de ew babetê ku tu dibînê tu wê lawazê tê de. Hera pisyara kesekê bike serkeftin îna kan şêwazê xwendina wî di vî babetî de çawa bûye. Ev e xaleka diya heyv dîtina min giring ew e ku dibêjinê plan. Yanî hemî dinyayê de. Dibêjin hemî şêwazên kesatiya de ev ê hatîn serkeftin înayî di jiyana xwe de pisyarê ji van qutabiya bike dibêjin min plan hebûya xwendinê. Ji ber hindê qutabiyê hey armanca wî ew e bit qutabiyekê serkeftî, armanca wî ew e peymangehekê li zankoyekê û beşekê bi dilê wî xwe yê baş bi dest xwe ve bînitin. Ev armanceka ciwan e bes ev armanca he bê plan fe em em wek dewnas bijîn tenê ev e hêviyek e. Pendê divêt rêkxistina te bo vê planê hebitin. Di çawa mirov vê planê gehte wê armancê bi rêka vê planê, dîvçûna kesên taybetmend bikî harîkariya te bikin, dayik û bab, xêzan, hevalên serkeftî, şêwazê xwendina xwe ne bes girê de beş berkirinê ve pêkola bike gelek şêwazê dî jî bi kar bîne. Bo ne tu ji ber dikî pisyara ji xwe bike, binvêse, gel hevala grûpa çêke, taybet alimek nefsî zanak hebî vî gostkî digotê zanist ew e dê bi hev re xwendin pêk ve bidin. Taybet gelek babetê teng çêbit mirov bişêt mifayî ji hevalê xwe yê beramber wergirtin. Xaleka diya hey ku gelek giring û gelek zanayê deronî giringî da bi vê xalê ku digot heke mirov vê dixwe ji tirsê parêze ti ji nîgeraniyê ji şepirzeyê ji qeleqê divêt mirov rî bi rî arîşê bibite di jiyanê de. Yani eger ew kesekê tirs hebit waneyekê bêjitin ew çareserî ew nîne tu tu ji vê birevê yani bijnê revîn ji waqiî divêtin tu rî bi rî vê arîşê bê ji bi hindê Vê din tu rî bi rî semînara bibê da tu bibî kesekê serkeftî. Semînarekê, dua, siya. Wextê tu xwe wekê di vê gavê te divê tu bibî kesekê melevan. Bêguman divê din tu biçê avê de. Bes pa vê bi kesek harîkariya te bikê dê çawa melevaniyekê. Ji ber hindê rî bi rîbûn mirovî diparêze te ji tirsê. Xaleka diya heye em hemî gava wek derûnas em behs dikîn. Bişt ka em berî ezmûnê çi bikîn. Û fetra ezmûnê de jî em çi bikîn? Berî ezmûnekî me gotî divêt şêwazê xwendina xwe biguhorit, vêtin rêkxistina demî hebit, vêtin hizrît îcabî di mêşkê xwe de wesa ava kit, madem ez gihiştime, madem min xwende ez dê ca bidim, her wesa komeka hestewera bi kar bînit bo jiberkirinê. Dîrketin ji teknolojiya di fetra xwendinê de dîtina min xaleka giring e. Taybet şeva berî ezmûnê ez geleca rênmayiya xwe tabîya dikim, taybet Wextê tu miraceet kî ya babetê xwe îk ser divê tu binvî. Çunkî di vê fetrê de hindek prosesê kîmyayî, hindek hormon wekî kortîzol, wekî growth hormon, wekî melatonîn evê tenê berpirs in ji hêzê û bîrdankê û hêzê dine mirovî de mirov ji xew radibit pitir bîrdanka mirovî ya bi hêze. Di fetrê tu îmtîhana de tu bi tiştê şirîn bixwî taqê dide te. Axir tişt ez behs bikim ku ew e ku mirov di ezmûnê de çi bikit ev e geleka giring e. Wextê qutabî dergehê holê vedikit û çi te jor ve dîbînit meqed û kursî kin û mamosta li hêviyê û midîr qaeye û tu dişê du şêwaza serederiyê gel vê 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 hestî bikî. Yan bêjî ev e cephe ye û ev e seydan ev e dê çi ye û tu dişê wextê tu dergehê qaê vedikî yê holê Hestekî li dev xwe peyda ke bije eve destpêka gihiştina armancê min e. Eve ez gihiştimê û eve ez dê şerî li gel vê jiyanê kim ku ez bigihime armanc. Fe dîtina min wisa îcabî, pozîtîf be. Wextê tu çi ser meqedê xwe rîlaks be, bêhnvedaneka kîr pelkêşe û dest bi wextê tu dest bi esîlê yan bersiva pisyarê xwe dikî dest bêje eve destpêka gihiştina armancê min e. Bi vî şêwazî mirov taybet wextê muracea esîlê bikî ka kîj beşî hate kîj beşî nehate mêşkê xwe de wesa ava bikî. Bi dîtina min hosta dê ev qutabiyê henê bitin ji qutabiyek sergan dibêjin ezmûneka serkeftî encam bide û zor sipas.